Bismillahirrahmanirrahim. Qissa İsa aleyhisselam. Jina İmran pîrekeka saliha bû. Her daim ji Rabbê xwe re şikirdar bû. Zaf dixwast ku Xwedê ewladekî salih bide. Dema ji mêrê xwe İmran hamîle ma destê xwe hilda û wisa dua kir. Rabbê min zarûka dizikê xwe de ji bo te nezir kir. Nezra min ji bo xwe qebûl bike. Tu semî' û elîmî. Deayê min seh dikî û bi her tiştî agahdarî. Dema zarok jê re çêbû lê nêrt ku keçike. Ji ber keçikanî dinyayê xemgîn bû. Jêkirî kurik tenê têne nezirkirin û duayê wê qebûl nebiye. Ji ber vê yekî got min keçikanî dinyayê. Halbikî kurik û keçik nabin wek hev. Min navê wê keçê danî Meryem. Rabbê min Meryem û zürriyeta xwe emanetê te kir. Wan şeytanê recîm biparêze. Xwedê deayên wê qebûl kir. Meryem wek giyayekî spehî, rind, xwedî û perwerde kir. Meryem mezin bû keçikeka saliha. Ji bo îbadetê Rabbê xwe bike, ji malbata xwe veqetiya û ço alî roşhilat. Hicab xiste navbera xwe û mirovan. Xwedê Zekeriya aleyhisselam jî kirbû berpirsiyarê wî. Kengê Zekeriya aleyhisselam çûna balê li balê xwarin didît. Ji Meryem re digot, Meryem, ev ji kur ji te re tên? Meryem digot, Xwedê ji teref xwe ji bo min dişeyne. Xwedê ji bo kî bixwaze bê hed û bê hesab rizik dide. Piştî demekî Xwedê qastê xwe Cebraîl di şeklê mirovan de şand ba Meryem aleyhisselam. Meryem çawa wî dît tirsiya. Jêkirî mirov e. Jê re got ku ji Rehman bitirsî nêzîkê min nebe. Cebraîl aleyhisselam jê re got netirse, ez zirar nadim te. Ez qastê Rabbê te me, ji teref Rehman hatime şandim. Hatime ku mizgîniya kurekê qenc û pak bidime te. Meryem şaş û matma. Jê re got tu çi dibêjî? Ez ne zewcî me û mirovek tenê jî destê xwe nedaye min. Min qet bêeyfetî nekiriye. Ê çawa zarok ji min re çêbe? Cebraîl aleyhisselam got tu rast dibêjî weka te ye. Lêbelê Rabbê te got ev tişt li ba min rehet e. Em ê kurê te ji bo mirovan bixin mucîze û rehmet. Xwedê biryara vê karî daye. Êdî vegerandin ji vê tiştî re tune. Piştî demekî Meryem selama Xwedê lê be hamîle bû. Ji ber vê yekî xwe ji mirovan dûr xist. Dema sanciyê wî dest pê kir, rabû ço bin dara xurmê. Palê xwe da darê, li ber xwe ket û got, xwezî min vê rojê nedîtibûna û beriya vê rojê miribûma û hatibûma ji bîrkirin. Ez ê ji xelkê xwe re bêjim çi? Ez çi bêjim jî baweriya min, baweriya wan bi min nayê. Ji aliyê xwar ve jê re hate gotin, Meryem, xemgîn nebe, çavên te ronayî. Ê Xwedê wisa bikêke ku baweriya mirovan ê bi te were. Dê rizqê te bide, bixwe, vexwe, şikir ji Rabbê xwe re bike. Dema te mirovek dît, qet neaxive, xeber nede û bi îşaret jê re bibêje, min ji Rehman re son dixwariye ku îro ez bi tu kesî re xeber nadim. Piştî vê mizgîniyê bêhna Meryem derket, dilê wî rehet bû, kurê xwe danî ser milê xwe û ço ba qewmê xwe. Qewmê Meryem çawa zarok li milê wî dît, heyrî man û jê re gotin, Meryem, xwelî li serê te çi kiriye? Xwe Harûn, bavê te neyekê xirab bû, diya te jî neyekê bêeyfet bû. Tu li kî çoyî? Te vê dawenpîskê ji kur girt? Meryem li ber van heqaretên qewmê xwe dengê xwe dernexist û bi îşaret ji dergûşa xwe re got, xeber bide. Ji Meryem re gotin qê te aqil xwariye,
ev zarûkê dergûşê de ê çawa bi me re biaxive. Di vê navberê de kurê Meryem dest bi xeberdanê kir û got: Ez evdê Xwedê me. Allah kitêb daye min û ez kirme pêxember. Ez li kur bim, Xwedê min pîroz û mubarek kiriye. Heta ez sax bim, li mêşkirin, rojîgirtin, qenciya li dê li ser min farz e. û Xwedê min nekiriye ji yê zordar û asiyan. Roja ez dayîk bûme, roja bimrim û roja dîsa zê sax bibim, selama Xwedê li ser me be. Belê ha ev e heqîqeta İsayê kurê Meryem ku hûn têde ketine îxtilafê. Nemumkin e ku Xweda ji xwe re ewlad çêke. Xwedê ji vî pak û berî ye. Dema Xwedê tiştekî bixwaze jê re dibêje çêbe, ew jî derhal çêdibe. Piştî Hazretê İsa aleyhisselam vê yekê jî ji wan re got: Bêguman Allah Celle Celaluhu Rabbê min û yê we ye jî. Tenê îbadetê wî bikin. Tiştê emrê we kiriye bînin cî, tiştê ku ji we re heram kiriye jî xwe jê dûr bixin. Rêya heq û mustaqîm ev e.